ji xwîneke saf be. Ya rastî Marksîstek tiştekî bi vî rengî nabêje. Ji ber vê yekê jî xweparastina li têkiliya hemwelatbûyînek wekhev rewşekê di ciyê de ye. Eger li rojaleta navîn û cîhanê netewê dewleta ji xwîna saf bêparastin, ev yek ve felakete bi xwe re bîne. Eger welatekî hevpar, coğrafyekî hevpar bê ava kirin, weke Marksîstekê ez ê heta dawî piştgiriyê bidim wê. Çawa ku Bolşevikan Lenin xwast Rusya bibe welatekî herî berfireh. Öztürk di axaftina xwe de balkişand ser bandora şoreşa Kurdistanê û îtimala avakirina internasyonalekê wiha bi dawî kir. Çiyê gelê Kurd ji yê Rusan keme ku zemîna internasyonaleke amade bike. Na dikare bê gotin gelo wê êdî her tişt ji Kurdan bêpirsin. Çawa ku her tişt wextekî ji Rusan hat pirsîn, îro jî wê Kurdan were pirsîn. Ji ber eger te ev kar bi ser xistibe, hingî wê înganî tu karê din jî dikarî serbêxî û pêş de bibî. Rusan nikaribû bi gotina ma her tişt wezîfeya me ye. Vî barî bi rûmetî dikarin hilgirin ser millê xwe. Gelê Kurd li vê coğrafyaya ew yek bi ser xistiye. Îro li Rojava serkeftinên wan têne axaftin. Li Tirkiyê jî serkeftinên wan têne axaftin. Lawma çawa ku ew hemû mijar xistin Rojava xwe, dikarin internasyonalîzmê jî bixin Rojava xwe. Tevgerê Kurd pêleke wisa ye ku herkes vexwendiye ku bi rengê internasyonalîst tev bigerin. Her tim xwişk û biratiya gelan parastine. Tu carî dijminîtiyek biçûk li netewiya serwer nekirine. Berdana Yılmaz cara heştan hatiye talûkirin. Nedim Yılmaz da 18 Tabaxa 1993 de hatta binçavkirin û dadgeha evlekeriya ya dewletê DGM cezaya müebbet lê birî. Cezaya Yılmaz di 29 Tirmeyê 2023 de xelas bû. Tahliyaya Yılmaz ji wê rojê vir ve heft caran ji aliyê destaya îdareya û çavderiyê yengirtingehan ve hatiye talûkirin. Desteyê di 28 Gulanê de di derheqa Yılmaz de nirxandin kir û got ku cezayên dîsîplîneyên Yılmaz nînin û biryara ji hêla şiklî ve başhale da. Desteyê ji hela esasî ve ji nirxandin kir û got ku Yılmaz poşman nebûye. Desteyê berdana Yılmaz heta 3 îlona 2025 talûk kir. Bi vê biryarê re berdana Yılmaz cara heştemîn tê talûkirin. Ali Cemal, devleta Türk rewşa li Iraqê ji bo êrişên xwe wek fersend bikartîne. Parlamentera Iraqê Ali Cemal tekîldara êrişên devleta Tirkiyeyên li ser Herêma Kurdistanê û rewşa Iraqê axivî. Ali Cemal da axaftinê xwe de balê dikişine ser van xalana. Tirkiye bêdengî û mijilbûna hikûmeta Iraqê ya bi van bûyerên dawîn ya rojaleta navîn rû didin de wek firsendeke tev digere. Diyar e ku ve ev yek bandoreke neyini li ser Iraqê çêke. Ali Cemal wiha berdewam kir û got ez hişyariye li ser metirsiya komên çekdarenên li ser Tirkiye ve ku li Iraqê hene didim. Dibe ku ev komên çekdar bibin sedema tekdana rewşa welatê me. Ji bona wê daxwaz ji aliyên pêwîndidar û hikûmetê dikim ku li beremberî hebûna hêzên Tirkiye ya li nav Iraqê de bêdeng nemînin. Ev yek metirsiyek zêde li ser ewlehiya welatê me çêdike. Deniz Poyraz 4 sal bere hate şehîdkirin. Em ê ji bîr nekin. Di êrişa 17 Hezîrana 2021 ya li dijî avahîya HDP'ya İzmîrê de Deniz Poyraz hat şehîdkirin. Di ser şehîdkirina Deniz Poyraz re 4 sal derbas bûn û faîlê li pey vê kuştinê hin nehatine eşkere kirin. Tenê kujer Onur Gencer bi cezaya müebbeta girankirî hate ceza kirin. Dayîkî û bavê Deniz Poyraz Fehme Poyraz û
لیله پویراس د شهید کردن 4 سالیه کچا خود آژانسا مزاپوتامیا را آخیوین. دایک فهمه پویراس گوت تکوشنا دنیز باندور له هر کسی کر. هکا نه اوساویا گر رانه دکر سرپیان. گل جی جوه حز دکر. تو جاران دل تو اوالی ندهشت. دما شهید بو من گوت. من شهید اکتا من دنیز اکتا لوه به هزاران دنیز بین دنیای. حوالا دنیز ناوه و لزارو که خواه کرن. فهمه پویراز گو کو او وک دایک کرد اوه نگری. براستی من سوز دا سروک خواه و از نگیریم. من سر خواه بلند کرد. از جه همو دایکن راد بیجم. دویم تکوشینه بکن. دویم شبتارن شهیدن خواه بن. بلا گرتینگه والا بن. همو گرتین نخوش در کفن بلا سروک همه در کفه. بانگا من جبو همو دایکان اوه. باو عبدالله پویراز جگوت کجر تنه اونور گنجر نینه. ام دخوازن کزن الکاری دانه کجر و یم پیوی جی بندارزان من. عبدالله پویراز دا زانین کل سر وان زخت تنکرن و گوت اف زخت هیجی بردوامن. دما دروژن روژبون و وفات ده ام دچن سر گورا دنیز. پولیس و جندرمه لپیمتن. مهک پره بو. لبر دریه ماله وسایتن پولیسانه بون. یعنی مد شوپینن. لی امل د شوپا شهیدن خواده دمشن و همه بمشن جی. روزنامه‌وانên binçavkirî sevka adliyeyê hatin kirin. Di 13 Hezîranê de di çerçeveya lêpirsînê serdozdariya Komeraya Artvinê de rojnamewan Semra Pelek, Ozan Cirik, Eylem Yılmaz, Dicle Baştürk û Melîse Efe li Stenbolê di sergirtinên malan de hatin binçavkirin. Rojnamewanên ku ji ber vegera rojnameya Frankfurtel Almînê Zeytûngê dikirin hatin binçavkirin. Îro sevkê adliyeyê Artvinê kirin. Li dozgeriyê îfadeyê rojnamewan devam dike. Parêzerên rojnamevanan gotin ku ji bo dosyaya biryar sînorkirina hatiye dayîn û gotin ev asteynkî binpênkirina mafê parastinê ye. Civaknasê İranî banga şer bi dawî bikin kir. Doçent Doktor Mustafa Meraen kulizanîngeya Terbiyatê Îranê du li ser hesabê xwe ya medya dijîtal nameyek vekirî parvekir û banga bidavîkirina şerê di navbera İsraîl û Îranê de kir. Piştî nameyê hêzên Îranê bi ser mala Maherên da girtin û ew kirin bin çavan. Pişt reşandin girtîngeha evînê. Doçent Doktor Meheren beriya niha jî ji alî Hameneyê re nameyek vekirî nivîsandibû û polîtîkayên Koma Îslamî ya Îranê rex nekiribû. Meheren daxwaz kiribû ku referandumek were kirin yan jî rayedarên rejimê îstîfa bikin. Ji sedema vê nameyê jî li dijî Meheren de doz hatibûn vekirin. Meheren ragihandibû ku gelek caran gefa kuştinê lê tê xwarin. Meheren di nameya dawî de jî gotibû ez li navê gelê aştîxwaziyê vê xake bangî we dikim. Wî dînîtî û rihê şerker ya rûxîner bi dawî bikin. Geşedanên dawî nişan didin ku otoriteya dewletê nemaye. Xuya dike ku hûn nexwedî wê hêzenê ku desthilatdariyê bi rêve bibin. Êdî dema we hatiye ku desthilatdariyê berdin û bêhêlin ku pergala siyasî û civakiya wekev were ava kirin. Mahreyan got qeydên pergala kurêvî qebûl bikin û şer bi dawî bikin. Heke hûn pergala kurêv qebûl nekin, hûn ji hêla dîrokî, axlakî û nirxên însanî ve ji bo vê axê bibin rûreşî. Li şûna şer, welatê me radestî kesên zana, birûmet û berjewendiyên navnetewî, netewî û demokrasî diparêzin bikin. Pêdiviya Îranê bi pergalek demokratîk e. Mahreyan herî dawî ji banga gel kir ku dakevin qadan alên spî bilind bikin û tenê duruşma bi dinyaya reaştî berz bikin. Belek goderwanên êja me nûçeyên navê roja pêşkeş kir bimînin di nav xêr û xweşiyê de.